Dildarim dil birînim Ne şaşim wez nebînim Dildarim dil birînim Ne şaşim wez nebînim Wez nexweşê evînim Wez nexweşê evînim Wez nexweşê evînim Wez nexweşê evînim. Dilbertiyê xana min ji bo êş û jana min Dilbertiyê xana min ji bo êş û jana min Bigihê ser min cana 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 min. Demê min tim li balê mane bise delalê Demê min tim li balê mane bise delalê Te ji min çiye hevalê Te ji min çiye hevalê Te ji min çiye hevalê Te ji min çiye hevalê. Nexweşim wez bê halim şev û rojê dinalim Nexweşim wez bê halim şev û rojê dinalim Vanê şûxa şefalim Vanê şûxa şefalim Vanê şûxa şefalim Vanê şûxa şefalim Dildarim dil birînim Ne şaşim wez nebînim Dildarim dil birînim Ne şaşim wez nebînim Wez nexweşê evînim Wez nexweşê evînim Wez nexweşê evînim Wez nexweşê evînim. Roj baş, dem xweş, silavê Xwedê ser we be. Ez hêvîdar im hûn gelek kêfxweş bin û hemû umûrê wan baş bin. Ez binî ser we dirêj nakim. Ev strana ku got jî a Kek Îzzetîn Temo. Kek Îzzetîn Temo hunermendekî gelek mezin e. Hevalê Mihemed Şêxo bû û kevnê jî. Û heger îro di roja îro de heger 10 kes zanibin li Bizqê xin ango li tembûrê xin li Kurdistanê gişî ya ew yek ji wa her dihay. Bi rastî jî tembûra wî na bizqê wî na bizqa wî na nagênê ji ber ku li vir li Kurdê ê Parîsê xasatan ê yanî ku musîqayê fêm dikin ha. Yanî gelek Teracuha wî ser xeyrî wî na kirin ji ber ku digot a wî na kurdî. Musîqa wî na kurdî, rîşa wî, perdê wî na, awazê wî na kurdî ne. Ev strana pîroz, Dildar im dilbirîn im, ev a Îzzedîn Temoyî bi dengê xwe distê û bisqa xwe. Gotin jî ê helbestvan birêz Sebrî Botanî. Ez were dirêj nakim û ez hêvîdar im ez gor wê mistewa ham bû ku ma piçkî min nêzîkî wî kiriba. Yanî ez vê çi zanim û ez vê jî îtiraf pê dikim hevalê min e. Îzzedîn Temo li vir me hevaltî bi hev dûr kiriye û tim hevalî jî. Yanî ê min ez wî dihesibîm mamostayê xwe. Erê ez bi awazê bi tembûra apê xwe Heznî re jiyam. Erê gelkî tesîra xalê min Mihemed Şêxo jî min hebû. Bes li vir li vir emrê min 17 sal bû ez gihiştim vê derê. Yanî me wextek gelek baş fetur qedand. Teban wî na pêş min nekir were bêje elîf ba. Yanî ez neelimandim lê min goyê xwe dayê min dî çawa lê dixe. Hêvîdar im dilê we bi û eger kêmasî jî hebin qusûrê efû bikin bibirin. Bînin xêr û xweşiyê di emanetê xwe de heta carekî din. Silav û rêz xatirê we.